Edeteke Kurdan e. Ji min bipirsin nexweş e. Çima nexweş e? Şahiyan da çi dikin? Fîşekan davêjin. Mesela yek ji zindanê derdikeve fîşekan davêjin. Yek di bekelorya de qezenc dike, bi ser dikeve fîşekan davêjin. Yek dizewice fîşekan davêjin. Hema li ku derê li ku derê tiştek çêdibe te dît fîşek avêtin. Lê çi fêdeya wan heye ka ji me bipirsin. Yanî yek dema ku kêf dike tu fîşekan davêjî çi qezenca te tê de heye. Zerar tê de heye. Binêrin her demê zerar çêdibe. Di dema teqînên şahiyê de li bajarê Dirbêsiyê li stadyuma futbolê hinek fîşekan davêjin kêf dikin lê zarokek birîndar dibe bi lez vî zarokî radikin nexweşxaneya Qamişlo li nexweşxaneyê ji ber ku birînên wî giran bûne jiyana xwe ji dest dide. Di teqîna kamyoneke bombakirî de li ser mefreqa Haciz El Şat li bajarê Ezazê li bakurê Helebê neh kes hatine kuştin, 12 kesên din jî bi giranî birîndar bûne. Di wê teqînê de heft motor, sê otomobîlên pîkap jî şewitîn. Heta niha nehatiye naskirin kî li pişt wê teqînê bûye û Teqîn li dijî kîjan alî çêbûye? Li dergehê rojavayê bajarê Ezazê yê ser bi gundewarê Helebê barhilgireke bombekirî hate teqandin. Welatî û tîmên berevaniya sivîl û tîmên kumspiyan li wê deverê kom bûn ji bo vemirandina agir. على المدخل الغربي لمدينة عزاز شمالي مدينة حلب حدث تفجير شاحنة. Li ber dergehê rojavayê bajarê Ezazê li bakurê Helebê barhilgirek hate teqandin. Di encamê de neh kes hatin kuştin û 12 birîndar bûn. Li gorî berevaniya sivîl li deverê bi sedema agirê teqînê rewşa birîndaran zehmet e. Nehatiye naskirin kî encamderê vê teqînê ye û ne jî ti aliyekî li Sûriyê berpirsiya wê teqînê li xwe girtiye. Tîmên Berevaniya Sivîl a Sûrî ragihandiye roja Çarşemê heftê Tebaxa 2024 an di encama teqîna barhilgireke bombekirî de Li ber dergehê rojavayê bajarê Ezazê ê ser bi gundewarê bakurê Helebê neh kes hatine kuştin û çar ji wan çekdar bûn û 12 kesên din bi giranî birîndar bûn. Heman zanyarî nîşanê bo yekê didin ku bi sedema wê teqînê heft motorsikl û sê otomobîlên ji corê pîk-ap tevî wê barhilgirê şewitî. Ji tebaxa 2016 yan ve hevdem li gel êrîşa bi navê Operasyona Mertala Ferat ku ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdarên alîgirê wê li dijî navçeyên Bakurê Sûriyê hate encamdan, rewşa ewlehî û leşkerî li wan navçeyan necîgir e. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Hejmareke din Ji girtiyên DAIŞ'î li Qamişlo serbest hatine berdan. Hêzên Sûriya Demokratîk ew serbest berdane. Ew kesên ku serbest hatine berdan ji zindana Elaya ya Qamişlo bi sûcê DAIŞ'ê hatibûne girtin. Li ser daxwaza serok eşîretên Ereb hatine azadkirin. Hejmara wan sûcdarên DAIŞ'î ku ji zindana Elaya ya Qamişlo hatine azadkirin jî şeş kes in, ev jî dîmenên wan in.